گۆ سەرۆکی هەرێما کوردستانی مەسعود بەرزانی بسەردانێکە فەرمی گەیشتە ئەنقەرەی و دی دەستپێکێ دەبڕێدارên Tirk re rûnişt pêştre Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan pêşwaziya Berzanî li koşka serokatiyê li Enqereyê kir û civînek di navbera her du aliyan de dûrî çavên ragihandinê lê darxistin û demijmêrekê civîna wan dom kir bêg û encamên civîna wan werin diyar kirin. Li aliyekî din Serokwezîrê Tirkî Ehmed Davud Oğlu jî pêşwaziya Serokê Herêma Kurdistanê li koşka Çankariya kir. Di hevdîtinê de Oğlu kêfxweşiya xwe bo seredana Berzanî bo Tirkiye anî ziman û da zanîn got aramiya Herêma Kurdistanê girîng e ji hikûmeta Tirkiye re. Oğlu da zanîn got divê Enqera û hewlêrê alîkariya hev bikin da got şerrê rêxistina Daişê bikin ji ber ew rêxistin dijminê her du aliyan e. Oğlu domand û behsa perwerdeya artêşa Tirkiye bo hêzên pêşmerge kir û got dê ew di vî karî de berdewam bin. Di dawiyê de Oğlu pîrozbahiya Berzanî bo rizgarkirina bajarê Şengalê kir. Hêjayê gotinê got dema Oğlu pêşwaziya Berzanî kir ala Kurdistanê bi ala Iraqî re hatibû danîn. Di heman demê de jê derekî nêzî Serokatiya Herêma Kurdistanê da diyar kirin. Got seredana Berzanî bo Tirkiye da got hevgirtinekê li dijî rêxistina Daişê ava bikin. Wî jê derî got got armanca seredanê da got hêzkirina peywendiyên aborî û siyasî di navbera Hewlêrê û Enqereyê de bi pêş bikeve. Di dema got alavên Tirkiye ragihandin got dê gaza Herêma Kurdistanê ji devêla gaza Rûsî derbasî Tirkiye bibe û dê diriya Tirkiye re jî derbasî Ewropayê bibe. Heman jê derê da zanîn got mijara herî girîng got Berzanî biraydarên Tirk re got û pêş kir ew bû got li ser aşîtiya di navbera hikûmeta Tirkiye û Kurdan de bû. û ji wan xwest got operasyona aşîtiyê de berdewam bin. Her wiha Berzanî ji aliyên Tirkî xwest got deriyên alîkariyê li bajarê Kobanî û Efrînê vekin da got karî bin alîkariya Rojavayê Kurdistanê bikin. Hin çavdêrên siyasî seredana Berzanî bo Tirkiye bi giringî dinêrixînin û dibe dêt pêşe rojeke nêzik de encamên seredana wî werin ronîkirin. Ji aliyekî din ve jî gelek aliyên Kurdî rexneyan bo seredana Berzanî kirin û li gorî wan dibe çawa Berzanî seredana dijminê Kurdan dike.